6 sal ji koçberiyê ye. Em îro li vêrekê hazir in bi êşekî gelekî mezin, bi birînekî gelekî mezin yê ku ewqas sal em dûrî bajarê xwe ketine. Em ê îro li vêrekê hin xebatan bikin da ku rastî jî ji bo vegera Serêkaniyê karek û xebatek bê kirin. Beriya ku em dest bi bernameyên xwe bikin, Em hemû miletê xwe yî hêja, gelê xwe yî bajarê Serêkaniyê ji bo bîranîna hemû şehîdên ku di oxira bajarê Serêkaniyê de şehîd ketine, em deqekê rêzgirtinê bisekin. Waşûkanî û Serêkaniyê û Hesekê. Û ji bo xelkên me yî Qamişlo ku îro tevlî vê çalakiyê ne. Çawa em dizanin şeş sal ji dagirkeriyê, şeş sal ji koçberiyê, şeş sal ji êşên mezin û birînên giran xelkê me yî Serêkaniyê û berî wê jî xelkê me yî Efrînê û bajarên din di êrîşa. Yê ku bi darê zorê ji cih warê xwe derketine, ev şeş sal ji dagirkeriyê re, şeş sal ji koçberiyê re. Em îro li vêrekê hazir in bi êşekî gelekî mezin, bi birînekî gelekî mezin yê ku ewqas sal em dûrî bajarê xwe ketine. Em îro li vêrekê. Hin xebatan bikin da ku rastî jî ji bo vegera Serêkaniyê karek û xebatek bê kirin. Beriya ku em dest bi bernameyên xwe bikin, em hemû miletê xwe yî hêja, gelê xwe yî bajarê Serêkaniyê ji bo bîranîna hemû şehîdên ku di oxira bajarê Serêkaniyê de şehîd ketine, em deqekê rêzgirtinê bisekinin. Deqîqin Samet Hazir. Şehîd Rêberê tekoşîna me ne sax in ti carî namirin. Êşa şeş salan e, ew êşa koçberiyê ye, qêrîna zarokên weş û kanî ye, ew dîrok û felsefeya me ye, ew rûmeta me ye, kes nikare roja me tarî bike, serê kaniyê di dilê me de ye, serê kaniyê xewn û xeyalên zarokên me ye, serê kaniyê dîrok û felsefeya azadiyê ye. Wargeha Mîtaniyan, wargeha azadiyê, ey bajarê şehîdan, ey bajarê berxwedanê, dengê me ji Qamişloka Evînê bibîse, em bi te re yekin, her em ê li te vegerin, tu di dilê me de yî, tu dîroka me yî, tu felsefeya azadiyê yî, xewn û xeyala me Serêkaniyê ye. Ramanê me Serêkaniyê ye. Neb'il hurriye we selam, Medînet Ras-il Eyn, remz-il uxwet-i şuûb we dîmoqratiye, Kurdan we Ereben Suryanan. Serêkaniyê dîrok e, hebûn û felsefeya azadiyê ye. Serêkaniyê dîroka Mîtaniyan, wargeha berxwedanê ye, wargeha azadiyê ye, xewn û xeyalên zarokên Serêkaniyê ye. Şeş sal ji koçberiyê re, şeş sal ji dagirkeriya Serêkaniyê re. Êdî bes e, vegere bi ewle mafekî me ye. Êdî bes e ji dagirkeriyê re, êdî bes e ji binpêkirinên li Serêkaniyê re. Bajarê Mîtaniyan bajarê şehîdan e. Ew sal sala rizgarkirina Serêkaniyê ye. Ker bike. Ji ber vê yekê em li ser van pirsan disekinin. Rola niha a Neteweyên Yekbûyî û civakên navnetewî di misogerkirina kesên koçber de çi ye? Ji bo parastina sivîlan û garantirên mafên wan çi gavên pratîk û mekanîzmeyeke pêkanînê dikarin werin girtin? Neteweyên Yekbûyî çawa dikarin rola xwe di çarçoveyê de binpêkirin zexteyên ji bo bidawîkirina dagirkeriya misogerkirina aramiyê de çalak bikin? Sekreterê Giştî yê Bilind, Daxwazên me li ser vên mijarê mirovî û qanûnî zelal û dadwer ev in. Vegereke ewle û dilxwaz a. kesên koçber bo malên xwe li gorî bingehê Peymana Dehê Adarê misoger bike, bi şertê ku vegereke dûrî her xeterî gef an bêistiqrariyê çêbibe. Hemû komên çekdar ên dilsozê Tirkiyeyê ji derveyî dagirkeriyê vekişînin. Mekanîzmayeke bi bandor û mayînde ya Neteweyên Yekîbûyî ava bikin da ku binpêkirina bişopînin û niştecihên vegerînin niştecihên vegeriyayî biparêzin. Qerbûkirina kesên ku bandor bûne û binsaz. Encamên ku îmzeyên hatin komkirin li kampê bi erebî hate xwendin. Wek daxwazê xelkê li kampê çi bûn me bi erebî xwend. Nameyeke giştî jî ji bo berpirsên UN jî bi kurdî hate xwendin. Ama her du jî bi zimanê kurdî û erebî jî hene wê ji bo ragihandinê bê parvekirin. Hevalên me derbasî hindir bûn şanda ku wek komîte diyar kirin derbasî hindir bû. Hevalên ku di heta niha bi me re bûn destê wan sax be. Hevalên ji ber ku wê dema ku ji hindir derkevin tiştê ku ji me re bê agahdarkirin wê ji bo raya giştî re jî bê parvekirin. Hevalên ku dixwazin ana li vê dekê bimînin yên ku dixwazin herên jî rê li pêşiya wan vekiriye. Her hêvîne ku ev sala dawiyê ya dagirkirina bajarê Serêkaniyê bi êdî dawî ji êş û azarên xelkê me yê Serêkaniyê bi. Rastî jî em ê her tim kombûna me bira li bajarê Serêkaniyê bi ne li tu deverekî Rojavayê Kurdistanê bi. Saeta we hemiyan xweş be, gelekî spas. Neşkur cemî rîfaq û ehalî muhacerîn Serêkaniyê. Teb'an nehne qerana التوصيات من باللغة العربية هي توصيات اجت من مهجرين القاعدين بالمخيمات ومراكز اللواء هلا كمان الوفد اللي تشكلت من قبل لجنة المهجرين فاتوا لجوا هذا من خلالها حتى يرجعوا الرفاق اللي يقدر يعني اللي حابب يضل يضل واللي ما يقدر كمان الله معه هذا ان شاء الله رجعه قريبه على مدينتنا سريكانية راس العين رح تكون هاي اخر سنه ان شاء الله لاحتلال مدينه سريكانية يعطيكم العافيه. Berê miletê me yê hêja, xelkê me yê Serêkaniyê îro em li fêrekê hazir in ji xwe çûna me ber bi Qamişlo ye. Em derin Qamişlo ji bo bajarê Serêkaniyê. Komîta me ya amadekar jî vir hazir e. Mamoste Zehra daxwaza te îro hûn derine Qamişlo banga te ji bo xelkê Serêkaniyê çi ye? Îro em ji Hesekê berê xwe di Qamişlo de ji ber hemû miletê me bengawaziya me ji bo hemû Gelê Serêkaniyê, hemû miletê Serêkaniyê ku li vî derê îro berê xwe bidin ber hemû miletê Qamişlo de saet 11 çalakiya me ji bo vegera me yê Serêkaniyê rastî ku îro ku em dengê xwe bilind nekin, bangawazî nekin ji bo vegera xwe kes ji bo me kar û xebat nekin. Dîsa jî vegera me wê kerameta miletê me vegerek bi ewle, vegerek bo miletê Serêkaniyê biger jî warê xwe. ماموستا محمود ما هو الهدف من هاي الفعاليات اللي هلا عم تقوموا الى قامشلو من اجل العوده الامنه الى السريكانيه؟ صباح الخير للجميع، نحن الان متجهين الى قامشلو للقيام باحتجاج امام مقر الامم المتحده للمطالبه بحقنا في العوده الامنه والكريمه ونهيب بجميع الاخوه المشاركه في هذا هذه الوقفه وهذا الاحتجاج لكي يصل صوتنا الى المجتمع الدولي وخاصه الامم المتحده. نحن اصحاب حق ولن نتراجع عنه حتى يتحقق مطالبنا في العوده الامنه والكريمه. Berê hevalê me hêja ji xwe hevalê me bang kirin ku xelk tevlî vê çalakiyê bibe em jî bang dikin ku hemû kes saet 11 ji bo Serêkaniyê ji bo vegera Serêkaniyê em bi hevdû li Qamişlo bibînin. Şamê ana bi xêr û silamê ji Hesekê derkevin ber bi Qamişlo. Hêvî dikin ku em li wê rekê hevdû bibînin û demeke nêz em li Serêkaniyê hevdû bibînin.